Li qada werzişê ya Geverê amadekarî ji bo yariyeke qedîm û kurdewarî ya werzişê tê kirin. Navê vê werzişê Holanê ye û bi gotina xelkî bi sedan sal in li van deveran tê leyistin. Holanê 20 kesan da tête leyistin. 10 li vê grûbê 10 li grûba dîtir. Wextê topê şeqil topê daniyet grûba tir hekê topa xwe welgirtin dê li reqîbê taqimê detin dê vê oyînê xilas ketin. Çend heta çendan lê nedatin vê oyînê xilas naketin. Ji bo wê hindê oyîneke me kurmancî ye zaf xweş e. Bab û bapîrêt me dabêjne vê bêt ku bêtin. Bêt ku bêtin berê sêber donine berexetiyek do dorî donine se do pê dorî raken eku rakir ya dîti do pê dorî lê detin. Ger lê do yê dîti jî do pê dorî lê detin. Yani bêjne vê bêt ku bêtin. Nihe navê wê değiş kîne kîne holonê. Holanê bi gogeke ku bi bend û ristan hatiye çêkirin û bi darên bi navê şeq tê leyistin. Di her tîmekê de 10 kes hene û hevrikiya hevdû dikin. Li gorî îdiayên xelkê deverê yariya beyzbol ya Amerîkî jî îlhama xwe ji Holanê ya Kurdan vergirtiye. Bereke Holanê etkê me nû Holanê bû. Hem Holana dora hebû ya me gote Holana şeqa hem jî Holana gêxê. Em het kat leyîstîn. Ew Holanê zamanê bab û bapîrêt me teşkîl kiribû. Êca em cayeke dem ê dihatin em dê tekrar dê yenîlemiş keyne ve. Di dema yariya Holanê li qada werzişê ya Geverê, parêzgarê Colemêrgê û qaymeqamê Geverê û xelkê navçeyê jî amade bûn. Teşekkür ederiz ya. Holane maçı yapacağız. Ez spasiya her kesî dikim. Em îro hatine bo yariya Holanê. Min berê jî ev yariya bihîstibû. Bi salan e li van deveran tê kirin. Îro ji bo li Geverê dest pê ke. Em dê ji bo pêşvebirina vê yariyê xebatan bikin. İnşallah Hakkari bölgesinde bunu geliştirerek devam edelim. Ji bo leyza Holanê ji gundên Geverê yarîzan amade bûn û plan heye ku êdî her sal yariya Holanê weke qahremanî jî bête encamdan. Bi gotina xelkê Geverê bi sedan salan e li gund û zozanên van yariyek bi navê Holane tê leyistin ku tê gotin berê navê vê bêt ku bê bûye. Herçend e bi demê re navê vê û şêvaza vê yariyê guhertibe jî lê belê ew keyfxweşî û kelecana ji bo xelkî dibexşe her wekî xwe maye. Şewket Erkî, Rûdaw, Gever.